Bismillahirrahmanirrahim. Me de saat 12 şevê ye. 16 heyva tebaxê ji sala 2025. Hûn dengê dawetê dibihîzin. Daweteke kafiristanî ye. Daweteke weke ya kafira ye. Dîsa xelet fêm nekin nego yanî ez bi ê xwediyê wê dawetê di wê dawetê de hemû kafir in. Yanî weke daweta kafira ye. Di daweta Müslümana de zilam û pîrek tevlî hev direqisin. Na. Di dawetê Müslümana de pîrek xwe rût û tazî dikin. Çi ne zilama? Na. Di dawetê Müslümana de zilamê Müslüman jina xwe rût û tazî dike û deyûziyê dike diçe jina xwe pêşkêşî zilamê xerîb dike? Na. Mesela heta 12 şevê çi heqê we heye hûn vî miletî re hesiz bikin? Zarok hene, îxtiyar hene, nexweş hene, karmend hene, sibê wê hene îş. Ez ji dengê wan ez narazim. Xwe min nayê. Wiha niha li vê derê ez weaza dikim dengê min herê malekê qîma wan nayê bê ya tu weaza dikî tu çima me re hesiz dikî. Ha niha ez ayet û hedîsa bêjim. Ev cîran hesab min bikin. Dewlet jî qîma wê nayê. Lê eynî dewlet mesela ji vê dawetê re, ji vî dengî re, ji va kilam û şerqiya re misadê didê. Ji bo ku dewlet ne dewleta İslamê ye. Millet jî bi nav Müslüman e, lê hal û hereketê wî ne İslamê ye. Milletî Müslüman bana ev dawetê ha nedikirin. Weke İslama xwe hereket nake. Bi devkî Müslüman e, lê emel emelê kafiran e. Dewlet Müslüman bana ji vî tiştî re müsaade nedikir. Û ji xwe wê milletê xwe perwerdeke İslamî de mezin kiribana ku millet dawetê xwe bi vî miqamî nekiribana. Ya heta 12 şevê heye çi heqê we heye hûn millet re hesiz bikin, hûn adiz bikin. Allah Teala dibêje Suretê Şuara ayeta 224 de Dibê we şuara yettebi'uhumul gawun. Heçîka şair in yanî van dengbêja û stranbêja evan hozan û hunermend û şerqîcî û sanatçiya kesê jirê derketî didine pey wan. Yanî ha ev millet î jirê derketiye didine pey van şerqîcî û sanatçiya van dengbêja. Yanî şerqîcî serokê kesê jirê derketîne. Ew şerqîcî jirê derketîne serokatiyê pêşîvantiyê li kesê jirê derketî re dikin. Ê weke xwe. Ne insan ne jirê derketî bana ew û serokê xwe va sanatçiya û şerqîciya van dengbêja heta vî 12 şevê ev millet re hesiz nedikirin û li ber wa kilamê fehş û çepal wa zilamê deyûz jinê xwe nedibire wir wa pîrekê bê edeb û bê heya xwe rû tazî nedikirin û nediçûne wa reqs û govenda. Hûn Müslüman bila daweta we jî li gorî İslamê bê, wek İslamê bê. Deka îdî ji dawetê halo, ji zewaca halo wê çi îdî zarokê salih, wê çi zarokê qenc wê çê bibin. Zarok ne bê edeb û bê heya weke we wê çê bibin. Tu keş pîsîtiyê re dengê xwe nake. Tu keş pîsîtiyê re dengê xwe nake. Wana sohbeteke dînî bane li vê hewşê û ne ba parloha ne mîkrofonê jî ewlo me jev re sohbet kiribana wê hinek derkevin ya herin wehzê xwe li hundirû bikin. Qur'ana xwe li hundirû bixwînin. Çima hûn me re hesiz dikin? Ser çava. Çima hûn ji bêya re tiştekî nabêjin? Her bajarê mezin li her serê 100 metreyî deverekê ha wiha govendeke û reqseke dawetek li deverekê. Li dar xistina wî bajarî nahêlin ku xwe bi çavê we bikeve. û me ji vê aret hey maşallah hey maşallah. Bê saet xweş. Ya ji vê heramiya xwe re dibê maşallah. Ana maşallah çi ye? Yani tiştê ku Allah Teala bixwaze wê çêbe. Allah Teala riza wî bi vê fehşatî û çepaliya we nîne. Bi van heramî û gunehê we nîne. Û jin û mêr nav hevdû de rût û tazî direqisin, destê wa bi te de û hevdû dibînin, zinaya bi çava dikin, zinaya bi dest dikin. Allah Teala xwestina wî, riza wî bi vî îşî tune ye. Va tişta naxwaze. Divê saet xweş. Çi siheta xweş e? Ne saet xweş bê û ne saet xweş e û ne ser xêrê ye. Allah Teala bela xwe bidê wa û ji xwe wê bela xwe bidê jî. Ebqa herb û kuştina ku li dinyayê çêdibe, ebqa fitna û fesadiya ku çêdibe. Ha di royê vê dewleta layîqa demokrat van partiyê siyasiyê layîqê demokrat komünîst sosyalîst ku vê fehşatiyê nava însanan de bela dikin û dikine qanûn û nîzam. Û millet jî ev sed sala di mektebê wan de mezin bûwa, li ber televîzyonê wa, li ber dîzî fîlmê wa, li ber şanoyê wa, li ber tiyatroyê wa, li ber rêzefîlmê wan. Mezin bûne ê millet helbet wê wiha bike. Allah Teala jî wê bela û herba bi serê me de bêne. Pêxember aleyhi salatu weselam dibê kengî got di nav ummeta min de ev dengbêjî, stranbêjî û pîrekê dengbêj û stranbêj şerqî û kilam bela bûn. Wê Allah Teala sê belaya bi ser wa de bişêne. Erdhej û deprem û zelzela wê bişêne bi yek. Barana kevra wê bi ser wa de bişêne bi dido. Wê serê wa bike weke serê meymûna û berraza û wehşa û kera. Wê serê wa mesix bike. Ji xwe niha tebîetê va însana bûwe weke meymûn û berraza. Heya û fêtî û namûs û xîret bi wan re nemaye. Şeklê wa, suretê wa, sewdanê wa, rûyê wa jî bê weke şiklê berraza û meymûn e. Ma ne deyûz û bênamûs bane wê jina xwe rût û tazî kin bine wa daweta. Derxine wa sûka rût û tazî bi qiyafetê şevê. Nihayî mode bû ew navikê pîreka li derve ne, navik. Rûp û tazî li derve ne. Ji xwe here midyatê, here serê avê, here hemû devera. Ji xwe midyat bû lotikxane. Her sikakê wî. Here Mêrdînê. Li her derê lotikxane ye, pavyon e, dîskotê ye. Allah Teala di rûyê vana de wê belana mezin wê bi ser me de bişêne. Ya namê tobe bikin namê vegerin ku Allah Teala li me werê rehmê ya na belana mezin pêşiya me ne. Allah me muhafaza bike. Ya Rabbi bi sebeb kirinê van bêaqilê di nav me de Ya Rabbi me nede ezab dan. Amîn. Ava sana çi ye? Çi pîsîtiyê bikin millet didê dûv wan. Milletê ji rê derketiye weke wan didê dûv wan. Niha kilam û straneke nû derketiye divê singê miştere bin. Tu dimêzênê jin û mêr bi hev re mêrik tevî jina xwe vê kilamê dibêjê û tabêjê tabêjê TikTokê. Hew resmen jina wî behsa singê xwe dike. Behsa singê jina xwe dike. Gava tevlî jina xwe dibê singê miştere bin. Hew jina wî li wê dirê. Ew li wê dirê ye. Mam ne deywûzî û bênamûsî ye. Bênamûsî û deywûzî beraza re heye. Kilam û straneka va va roja derketiya ev kurmancê me hemû ev kilam û stran tevlî jin û mêra ev ê kilam û stranê dibêjin. Wêdî em dibê harama singa xwe dernexine derve. Ya dibê mala te çima behsa singê dikî? Ê ne vaya şerqîcî û sanatçiyê we û dengbêjê we vê kilamê dibêjin û hûn jî tevlî jin û mêr hûn vê kilam û stranê hûn dibêjin. Em û çi bênamûs û deywûz û bêxîret in ya. Ji Allah Teala bitirsin.